پاقشکردنا مایینان و راکردنا بەرماهیên teqemenî yên şer li gundewarên serêkaniyê berdewam dike. Ev hewildan ji ber deverên berfireh ên belavbûna mayînan, hebûna xalên leşkerî rastî astengiyan tên. Hevseroka navenda paqişkirina mayînan a Parêzgeha Hesekê Gulê Cimo di vî warî de axivî. Gulê Cimo diyar kir ku wan berî du mehan dest bi rakirina mayîn û bermahiyên teqemeniyan kiriye. Ew jî armancê me sereke ji bo ev herêm ewle bibe, paqij bibe ji bermahiyên şer û ji mayîna ji bo ku em vegerekî xelkê serêkaniyê ewle ava bikin. Cîhetên عرضên zîraî da esasê projê sêrên esasî me hilbijartin ji bo ku em dibêjin munezematên jî şûrekeî me însanî tê dibe sedem ku demeke diyar ji bo vê neyê destnîşan kirin. Sedemê ku nahê lê heya niha qafîleyê serêkaniyê birê bikeve, yekemîn sedem jî belavbûna bermahiyên şer û mayînayên. Naskirin herêmekî gelek hêz û grûpên çekdar têda hebûn û heya niha jî hin niqteyên leşkerî têda hene. Ji ber wê tê naskirin ku gelek mayîn bi hezaran mayîn hatin çandin û cûr be cûr berhemên şer jî hene. Ev têwateye ku teamûl pêra ya jî rakirin nisuhat yê ku werin çêkirin nirxandinên ku berî rakirinê. Gulê Cimo dazanîn ku ji destpêkê ve hewildanên paqişkirina mayînan li ser sêriyên sereke pêk tên. Esasê projê sêrên esasî me hilbijartin ji bo ku em dibêjin munezemat yên jî şûrekeî me însanî têda kar bikin. Rêyê Infor, rêyê dirbêsiyê serêkaniyê, Tiltemir serêkaniyê û di nav wê da zirgan û esediyê wan berbilxêr ev giştî wek proje girtiye navxwe. Gulê destnîşan kir ku sê rêxistin li ser paqişkirina mayînan dixebitin û ev agahî dan. Demekî karin bêjin pir mehdûd e ji ber tenê sê ji şûrekeîn însanî me re kar dikin û di wextekî kin da herkes dixwaze ev kar herî serî ji bo milet bi temamî vegerê ji bo asta tensîqê weke navend em berpirsyarin ku em tensîq bikin bi cîhetên eskerî re bi cîhetên emnî re û her wiha bi komîn û meclîsa re û her cihekî ku tê xwestin her kesekî ku tê xwestin em tensîq dikin ji bo em karê munezemê zêdetir hesan bikin. Di dawiyê de Gulê Cimo ji şeniyên herêmê xwest ku bi hişyarî nêzî vê mijarê bibin. Her wekî bang li rêxistinên navneteweyî kir ku piştgiriyê bidin Herêma Rojhilata Sûriyayê. Tenê zanebûnekî hebe nêzîkî wê cîna nebe, piranî jî ciyên me te'kîd kiriye xeter e em belî dikin, em îşaret dikin ew yek û mesaja me ji cîhetên navdewletî re jî heye demekî zêdetir ji bo mintîqa şerqiyê dibêjin yani mintîqê Rojhilat.